Tevgera Ciwanên Şoreşger û Jinên Ciwan yên Reqayê li ser rola ciwanan di şoreşa 19 Tîrmehê de komxebatek li dar xistin. Di bin dirûşmeya Cenga Azadiyê Serbixin Tevgera Ciwanên Şoreşger û Jinên Ciwan komxebata xwe li salona Navenda Çandê ya bajarê Reqayê li dar xistin. Bi sedan endamên Desteya Ciwan û Werzîşê û rêveberên Tevgera Ciwanên Şoreşger yên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê amade bûn. Di komxebatê de û piştî deqeyeke rêzgirtin axaftin hatin kirin û hate diyarkirin ku Şoreşa 19 Tîrmehê bi ked û fedekariya ciwanan bi ser ket û ew ê vê serkeftinê bi vîneke xurt berdewam bikin. Di bin dirûşmeya Cenga Azadiyê Serbixin îro em tevlî vê komxebatê bûn. Armanca me ji komxebatê ew e ku rola ciwanan di pêşxistina şoreşa 19 Tîrmehê de bidin nîşandan. Şoreşa 19 Tîrmehê ew şoreşa ku ji bo azadkirina gelên bindest hat destpêkirin. Em weke ciwanên şoreşger di nava 12 salên şoreşê de me hewl da bi rêya çalakî û civînan felsefeya Rêber Abdullah Ocalan di nava ciwanan de belav bikin. Em weke ciwanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê bi rihê xwe yê şoreşgerî azadiyê misoger bikin û ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo asta têkoşînê bilind bikin.